Bînerên hêja li aliyekî din li bajarê Qamişlo îro saziya zimanê Kurdî bawernameya asta yekemîn ya zimanê Kurdî li karmendên rêveberiya xweser belav dike. Ji bo em nas bikin bê ev karmendana kî ne, hejmara wa çiqas e, her wiha şahî bi çawa birêve diçe, em ê berê xwe bidin cem nûçegana xwe Cûdî Elî li gel me hazir e. Cûdî dema te xweş be. Agahiyên zêdetir derbarê vê şahiya han de me re parve bik her wiha ev endamên rêveberiya xweser gelo mecbûr man herin şehdê werbigirin fêrî zimanê Kurdî bibin yan bi keyfî bû çawa bû kerem bik weşan vateyî. Belê a rast dema te hemû temaşevanê jî xweş be. Ji xwe di nava sîstema rêveberiya xweser de ji xwe bi taybet li Bakur û Rojhilatê Sûriyê sê zimanê sereke hene, Kurdî, Erebî û Suryanî. Yanî kesên vê derê jiyan dikin divê ku zimanên heyî jî bizanibin, zimanên hevdû bizanibin. Bi taybet di nava saziyên rêveberiya xweser de ji her sê pêkhateyan hene. Ji ber vê yekê jî divê ku her kes fêrî hemû zimanan jî bibe. Yanî ne bi awayekî mecbûrî mirov dikare bije lê bi awayekî daxwaz. Ji xwe rêveberiya xweser weke biryarekê derxist ku endamên wê hemû fêrî zimanê kurdî bibin. Lê em dikarin vê bêjin yanî ev endam ne di mecbûr man di bin vê biryarê de tevlî fêrî zimanê kurdî bibin. Xwestekek wan jî helbet heye ku fêrî zimanê dayika xwe bibin. Me fêrî zimanê kurdî bibin helbete li gorî biryara rêveberiyê çûn lê li aliyekî din daxwaza wan jî hebû. Ji ber ku her di nava kar û xebatê de bûn nikaribûn tevlî dewreyên astên perwerdeyê bibin. Ji ber vê yekê Ofîsa Perwerdeyê ya Meclisa Cîbicîkar ya Rêveberiya Xweser heman demê de Saziya Zimanê Kurdî SEZEK'ê weke em bêjin danûstandinekê di navbera wan de çêbû ku dewreyên bi vî rengî bi taybet Ji bo endamên Rêveberiya Xweser vebikin, sazî û dezgehên wê vekin. Beriya sê mehan wan ji bo asta yekemîn hin endam 110 xwendekar wan perwerde kirin di beşên cuda cuda de. Yanî çi saziyên Rêveberiya Xweser hene em bêjin ji her yekê du endam sê endam perwerde dîtin. Ew jî derdora 110 xwendekaran bûn. Ez beriya derbasî hin deteyên wê bibim dixwazim vê agahiya balkêş û ku niha me xweş bihîstî ez bibêjim. Bi rastî di nava wê de sê xwendekarên ku em bêjin ji pêkhateyên ereb in jî fîrî zimanê kurdî bûn. Bi taybet kesayetekê ji wan a jineke ciwan e bi pileya 99 di zimanê kurdî de bi ser ketî. Bi xwe jî ji pêkhateyê ereb e. Bi rastî ev bi xwe Balkêş bû ji her kesê ku niha di vê holê de rûniştiye. Ji bo wê jî Saziya Ziman hem jî Ofîsa Perwerdê ji bo xwendekarên derçûyî yê îro ku 110 xwendekar in şahiyek taybet li dar xistê. Şahî jî li Navenda Çand Hunerê ya Mihemed Şêxo tê lidarxistin. Ji xwe hem xwendekar hem malbatên wan hem mamosteyên wan amade ne. Destpêkê bi navê Saziya Zimanê Kurdî Hevseroketiya Saziya Ziman Viyan Hesen axivî. Piştra jî Hevseroka Encûmana Cîbicîkar a Kantona Cizîrê Vivian ku bi xwe ji pêkhateyên Suryan e axivî. Dirûşmeya şahiyê jî ji xwe ev e, Zimanê me hebûna me ye, destpêka parastina hebûnê, paşê têkoşîna azadiyê. Di bin vê dirûşmeyê de hate lidarxistin. Ez dixwazim niha derbasî cem yek ji endamên Saziya Zimanê Kurdî bibim, Delal El Haşimî ku bi xwe jî ew jî keda wê di vê saziyê û vê xebatê de heye, ji wê jî bipirsim. Mamoste kerem bike. Roj baş. Roj baş serçava. Pîroz be û em kêfxweş bûn ku îro endamên Rêveberiya Xweser 110 kes derdiçin. Dikarî ji me re behsa girîngiya vê bikî? Em bêjin danûstandinên we bi rêveberiyê re çawa bûn, we ew dewre çawa vekir? Çiqasî zehmetî hebûn û bi çi awayî hate temamkirin? Roj baş hemû hevalê me re. Ji xwe em wek Saziya Zimanê Kurdî me xwest wek seferberiyekê ku hemû endamên deste û tevlî tevlî ziman bibin. Ji xwe îro jî 110 xwendekar bi zimanê Kurdî zaravayê Kurmancî tê diçûn di asta yekemîn de. Di nav de pêkhateyê Ereb jî hene, pêkhateyê Suryan jî hene. Seferberiyeke bi giştî gelek hevalê me ketin kar û xebat di ku hiştin di sê meha de asta yekemîn xurtbûneke xwendin nivîsê çêbibe ji ber ku dema em. behsa parastinê bikin divê destpêkê em hebûna xwe biparêzin paşê em qala azadiyê bikin. Kesê ku zimanê xwe nizanibe ji xwe nikare xwe biparêze, nikare bêje ez azad kesekî azad im jî. Yanî Saziya Zimanê Kurdî ji 2007 de keda wê li hemû Rojavayê Kurdistanê bi Sûrî bi giştî de heye. Di 2011 de bi şoreşa nozdeh Tîrmehê de êdî gavê xwe herî mezin avêtin destpêkê Saziya Zimanê Kurdî bi hemû perwerdeyê radibû bi navê Saziya Zimanê Kurdî kar û xebatên hemû dibistana dihate kirin. Piştre di 2015 de êdî peymangeh û zanîngehên me vebûn, piştre akademiyê me vebûn. Piştre bi navê KPC êdî Saziya Zimanê Kurdî jî bû girêdayî Bakur û Rojhilatê Sûrî. Êdî êdî kar û xebatê Saziya Zimanê Kurdî weke pirtûk, weke medya civakî, weke kar û xebatên astên Kurdî hate meşandin. Ji xwe astên Kurdî jî di piştî nîro dê têde dan. Çi kesê ku nikaribe tevlî akademî, tevlî dibistan, tevlî zanîngeh û peymangeha bibe ji bo temen astên Kurdî li pêşiya hemû Civakê vekiriye, kesekî ku ji binî nizanibe bixwîne û binivîse jî dikare tevlî bibe. Dema wê jî ku piştî nîroyê her kes ji kar û xebatê xwe tê dikare tevlî bibe. Rê li pêşiya hemû civakê vekiriye. Kî bixwaze fêr bibe hemû derî ji xwe navendê me jî pir in li hemû bajare hene. Heta em gihane Reqayê di dema pir nêz de me li Reqayê jî bawernameyên asta yekemîn hatin belavkirin. Pêkhateyên Ereb bû. Ji bo pêkhateyên Kurd û Ereb bi her du cihan de em hewl didin em xwe bigihînin her derê kesê hezkiriye zimanê Kurdî ku xwesteka wî hebe her kes fêrî xwendin nivîsê bibe. Baş e, xebatên sazekê bi vî awayî xebatek tê meşandin. Kesên ku nikare peymangeh û zanîngeha bixwînin berê xwe didin sazekê. Bi taybet ji bona rêveberiya xweser yanî belgeyên fermî di destê wan de ne. Divê bikaribe bi zimanê kurdî jî herî dawî rexne jî derbarê wan de hebûn ku piranî bi erebî didin pêş. Ji ber vê yekê dewreyên bi vî rengî wê hîna berdewam bikin û bi taybet ev xwendekarin asta yekemîn birînî merc heya çiqas astan heye bi. Ji xwe em wek endamê Rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê divê ku em hersî astê xwe yê kurdî bistînin yanî ji ber ku belgeyê me hin kurdî in hem erebî in hem siryanî ne divê ku hersî zimanên sereke yên ku Rêveberiya Xweser de pêk tînin divê ku endamê me bi hersî zimana em jî wek saziya zimanê kurdî em kar û xebat dikin ku hemû endam asta duyemîn jî berdewam bikin û bigihên asta sêyemîn ku karibin Bi rengekî azad karibin bixwînin, binivîsin, wergerînin, hemû kar û xebatê xwe karibin bi kurdî bimeşînin. Em gelek spas dikin ji bo te û serkeftin. Ser çava, bi xêr hatin. Belê Aras, yanî ev bû bi rastî yanî gelek dewreyên sezekê yên astên ziman derdiçin lê bi taybet ya îro pir cuda ye. Weke ku me got bi taybet endamên Rêveberiya Xweser in ji hemû saziyan in ku ev sê meh in tevî di nava kar û xebatê de rojane kar û xebata xwe jî dikin. Di nava zehmetiyên kar de dikarîbûn saetek du saetên xwe ji bona perwerdeyê bi zimanê kurdî, zimanê dayikê veqetînin û îro roj jî bawernameya xwe di destê xwe de bibînin. Bi vî awayî ye û kesên ku niha derçûnî jî asta yekemîn birinî divê ku asta duyemîn û sêyemîn jî bibin. Hem rêzimana kurdî jî nas bikin, hem asta xwendin û nivîsandinê hîna bilindtir bibe. Ji ber ku di gorî tê gotin yanî belgeyên fermî hemû yên vê herêmê wê di destê van endaman de bine. Wê bi zimanên kurdî û erebî û suryanî werin nivîsandine. Bi vî awayî ev ne dewreya yekemîn yanî ya yekemîn e ji xwe lê wê hîna jî berdewam bike. Bi vî awayî wê bi dehan dewreyên din werin vekirin û li gorî derfetan hin mamoste diçin cihê wan perwerdeyê didin, hin ew tên li cihên ku pêwîst bin perwerdeya xwe bi zimanê dayikê dîbînin bi vî awayî ye. Ji xwe di nava şahiya ku tê li darxistin de jî pirs û xelat hene. Pirs tên kirin û kesên ku bersivê jî bidin wê xelat bigirin. Bi taybet pirsên ku tên kirin jî bi taybet derbarê zimanê kurdî de ye bi vî awayî. Yanî xebatên sezekê ku weke mamoste jî got di 2007 de. Di dema rejîma Behs demên herî zor û zehmet de dikarîbû di malan de bi çi awayî be jî perwerdeya ziman bide. Îro roj gihîşt asta ku deste, her wiha peymangeh, zanîngeh hemû xebatên perwerdeyê wê ava kirin û îro roj jî dîsa xwe bi rêxistin dike hem bi riya medya civakî hem bi riya danîna perwerdeyên ziman. Bi vî awayî SZK dikare xebatekî vî rengî pêşkêş bike. Belê Cudî gelekî spas ji bo rankê tevlîbûna te spasiya mêvana te jî dikin ku yan jî pîroz dikin ser wergirtina bawernameya Kurdî. Gelekî spas ji bo vê tevlîbûna te ji bajarê Qamişlo.